Di van rojên borî de nirxê dolar gihişte 535 leyreyên Sûrî. Metirsîna rûxandina yekser ya leyreya Sûrî hemberî dolar heye. Gor aborînasek dibêje ji ber rewşa welat tê re derbas dibe, her wiha bazirganên sûka reş ev ketin û bilindbûn dibe. Sebebê reîsî dibînim irtîfaa dolar bi ezma ku Sûrî tê de teîşê ev ku ezma ser Sûrî de hatiye ev 5 sal e. Ev sebebekî reîsî ye ku têlê dolar bilind bê û têlê nimz jî bê. Û ji ber sebebê dî esbabê sanewî hene, ji vê sebebê reîsî tucarê hurûbe hene ew tucar ezemat. Ev însanê ha jî vî zerfî îstiglal dikin, dihêlin ku dolar bilind bê û nimz bê, teban kirîna dolar û firotina dolar. Mişkila herî mezin ku dolar dema bilind dibê, gema dema bilind dibê û nimzbûna dolar ev muwatin feydê jê nake, es'ar dimînin bilind. Dolar bilind bê û fî hal dolar dikevê jî dîsa es'ar dimînin bilind, hema her yê ku darîbê deynê ewil ev milet e û ev beledê ha ye. Firoşgehên keskayiyê vale mane û şêniyê ku peyda dibin ew jî bi dolar re bilind dibin, lê dema dolar nimz dibe ew di bilindayiya xwe de dimînin. Rê girtîne niho rê Rojava hemî girtîne. Wê dikarin bijin rêya Şamê wa tê Helebê destên DAIŞ de rê hemî girtîne xiratê me ji wa de dihatin xirat erzan bî. Rê ka me dî menfeza me hevî menfeza Sêmalka ser Kurdistanê bî ew xiratê me ji wê de bi îtîbar ji wê de dihatin xirat ji Îranê dihatin ji Tirka dihatin ji wê de kom bîn xirat xirat zehf bîn Rojava xiratê wê erzan bîn. Ew tu dikarî bijî bacan wextê ji wê de dihat 200 250 300 bacan fitrekî bî 600 wereqe. Sêv sêv hakeza sêv mesela kîlo sêvan ho 400 wereqe. Moz nîne. Dikarî bijî qelema moza me fûkût e. Hûçharê şirîn hûçhar kîlo 1000 1200 wereqe. Em yanî me divê ev rê vebin. Rê em ê kul ehwal rêya rêya Sêmalka vebê alem feqîr e, alem ya mayî vê dê yanî şeberse dibê. Tu dibêjî dikarî bijî xelkê Rojava xelkekî yanî xelkê feqîr in. Dolar bilind dibe û kel û pela bi xwe re bilind dike. Lê rengê jiyana rojane ya mirovan nimz dike û tenê berxwedana manê ardûyê berdewamiyê ye. Ti tişt nayê kirîn, çuwalên şekir 15,000 ye. Ev çû. Bacan 600 dînar. Ew gurskê xesa kîlo bi 300 wereqiya. Kîloya goştê rehnika bi 900 wereqiya. Tiştek nayê kirîn. Em feqîrî û ji me nayê. Ji me nayê xalo. Ev çîrok in ev in. Dolar gula civata. Ne şoreşa Sûrî û ne Kongrê Cinêvê û ne opozîsyon û ne rejîm çîroka civatan e. Tenê dolar dilê yê heyî geş dike û yê neyî ax û kula li ser hev pir dike, hêviya ku xwediyê dolar kêşeya Sûrî çareser bike. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.